Biz Kürt sorunun var olduğunu kabul ediyoruz öncelikle. O çok önemli. Yani yoktur demiyoruz. Serokê Giştî Partiya Demokrasî û Pêşveçûn Deva Alî Babacan ragihand li Tirkiyeyê kêşeya Kurd heye pêwîst e digel Kurdan were axaftin we mesele bê çareserkirin. Çare jî bi pêkanîna mafên xwezayî yên ji dayîkbûnê tên û rewan e pêkan e. Partiya Dewayê piştî Kongreya xwe ya Çilemîn li bajarê Düzceyê di hevpeyvîneke taybet a li gel Kurdistan 24 de bersiv da pirsên li ser rûdanên siyasî yên li nav Tirkiyeyê û polîtîkayên derve yên vî welatî. Serokê Partiya Dewayê Babacan aşkere kir her çiqas hikûmeta Tirkiye niha pirsa Kurd înkar bike jî ew hebûna vê pirsê qabûl dikin û hewla çareseriyê didin. Kürt sorunun var olduğunu kabul ediyoruz öncelikle. O çok önemli. Yani yoktur demiyoruz. Berî her tiştî em dibêjin kêşeya Kurd heye. Hikûmet dibêje tune. Lê ev bi gotina wan nabe. Bila ji Kurdan bipirsin. Ji saziyên sivîl bipirsin. Ka kêşeya Kurd heye yan na. Lê em dibêjin kêşeyeka wiha heye. Ev mesele di navbera dewlet û Kurdan de ye. Divê em li nav xwe çareser bikin. Berê ev mesele li gel rexistên terorî dihat axaftin. Lê biya min ev rêbazeke xelet e. Ji bo çareserkirina vê jî divê mafên serekeyên însanî ku ji dayîkbûnê tên û rewan e bên nasîn. Li gel zimanê fermîyê Tirkî divê her kesek bi zimanê dayîka xwe bêperwerde kirin. Ji ber ku em mafê zimanê zikmakî wek mafekî sereke ya mirovî dibînin. İlgili konularla bizim Kürt vatandaşlarımızın hakları ile ilgili konular aynı. Babacan balkişan sergiringiya aştiya li ser herêmê û amaje kir ew giringiyeke mezin didin peywendiyên li gel herêma Kurdistanê. Bizim Irak'la olan ilişkilerimiz ve Kürdistan bölgesel yönetimiyle Têkiliyên li gel Herêma Kurdistanê û yên li gel Iraqê bome gelekî giring e û em giringiyeke mezin didin wan peywendiyan. Em di çarçoya planeke duvedirêj de li peywendiyên di gel herêmê dinihêrin. Em di wê baweriyê de ne ku di nava welatên cîran ên deverê de sînor û hudûdên heyî bêwate ne. Lewre divê hatûçûna mirov û berhemên bazirganiyê jî bê asan kirin. Bîr û boçûn û sektora fînansê jî pêwîst azad tev bigere. Eger ev yek pêk were, tu maneya sînoran namîne. Nasıl yapılır bu? Bir, insanlar rahat hareket etmeli. Rahat. Yani Binêrîna Babacan hikûmet destwerdanê darazê dike û li gorî wî divê darizandina hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş bi awayeke bêgirtî jî pêkan e. Türkiye'deki yani özellikle yargının işlemesine baktığımızda ciddi bir şekilde yürütme ergeni. Li Tirkiye hikûmet tesîreke mezin li ser darazê dike. Bi taybetî jî li ser dozên siyasî. Ev tesîr zêdetir dibe. Divê daraz azad û serbixwe be. Ne gef li darazê bêxwarin, ne jî daraz bêxelat kirin. Derbarê hûrguliyên doza Birêz Demirtaş de agahiyê min zêde nîne. Lê li gorî gotina hevalên me yên hiqûqnasan ji bo darizandinê pêdivî bigirtina Demirtaş nîne. Prensîba partiya me bi giştî ew e ku heta delîlek bo sucekî nêdîtin divê darizandin bêgirtin be. Ama şu anda böyle bir tabloyu maalesef Türkiye'de görmüyoruz. Ev demeke di rojeva siyasî ya Tirkiyeyê de tê behskirin gelek parlamenterên ji AK Partiyê wê derbazî Partiya Dewayê bibin. Li ser vê pirsê Babacan got, di demek nêzik de em ê deriyên xwe li wan kesan vekin. Şöyle hemen hemen her partiden milletvekili olsun, genel merkez... Hema bêjin ji her partiyê çi parlamenter be, çi serokên şaredariyan be, eleqeyeke baş nîşanî partiya me tê dayîn. Em li gel wan di nava peywendiyê de ne. Me ji wan re got, hinekî bisekinin. Ne niha, lê di demek nêz de em ê derî li wan kesan vekin ku wê daxilî partiya me bibin. Bu arkadaşların hepsine dedik, siz biraz bekleyin dedik. Li gorî Babacan sîstema heyî ya serokkomariyê ji ber ku hemû erk di destê kesekî de ye û hemû biryaran kesekî de dibe sedema gelek keşeyan divê erkên birêvebirînê li nav saziyan bên dabîn kirin loma ew giringiyê didin rêvebiriya xwe cihê. Aynı su gibi ihtiyacımız var. Biz ülkemizin bu kötü gidişattan kurtulması için Ercan Kurdistan 24 Düzce. parti kurduğumuzu söylerken işte tam da bunu kastetmiştik. Bu kurak topraklar